Belê bîner û hezkirên Rojava TV xelekeke nû ji bernameya Dorbîn em li pêşberî we ne. Xeleka me yî vê hefteyê me berê xwedayî taxa Kornîş ya dikeve rojavayê bajarê Qamişlo li Rojavayê Kurdistanê. Em dixwazin binerin bê tax ji aliyê xizmetguzarî de bi çi awayî ye, bi çi rengî ye. Em ê hin helwest û nerînên şêniyên taxê bigirin û bi we re parve bikin. Bi me re bin heta dawiya xelekê. Dem baş. Dem baş silav û rêz. Hûn çawa ne? Spas dikim. Kam te nas bikin? Kamîran Lewend Hevserokê Komîna Şehîd Qendîl. Serçava. Mamoste Kamîran tu bi xwe ji taxa Kornîş û hevserokê komînek ev jî yanê bêjin beşek ji taxa Kornîş e. Aliyê xizmetguzarî de çawa yî ji aliyê xedemata de? Aliyê xedemata de yanî Kornîş başqe ye û qismê qublî Hîzamê Hilko û Hîzam û Meqasim ev alemeke minsî ye. Kes ti ti xidemat li vir tune. Lê bi xwe tabi'ê Kornîş e. Tabi'ê Kornîş e û girêdayî û ê bêtir ked û di van 15 sala de ê ked da ev ev ta ev herê feqîr e bûn. Yanî mîna kes bêjim di vê mentiqa me de 36 şehîdê me hene bi hezara şervanê me jî hene. Lê mixabin her kes me ji bîr dike. Ev bi serê me hatî. Mînak avay 10 cara çûm şaredariyê Min got şaredariyê min got hala ku li cem heye. Ereba rêkin em vêna rakin. Dinya havînê germ e. Nexweşiyê çêdike zarok çûçik in. Ti soz nedan me. Dawî me war nîqaş kir me pok projakê me diyarî wan kir. Min got aliyata bidin me em wek komîn em ê pê rabin. Çopa harê tevî em ê bidin hev û me ji we rêkin. Walla belediyê wafiqand rastî dibêjim. Lê di pratîkê de hîn pêk nehatî. Me got em ê ji wek komîn ahlê harê em ê çopa xwe bidin hev û em ê ji we rêkin. Ji hefteyê careke çop tê cem e. Ev de ji xwe tune yî. Xedema tune yî. Bi careke ne sifir, tehte sifir. Ava delîl vayî. Yanî ta dora taxê bigere hemû lonê. Ji bo ziftkirina riyan? Ji bo ziftkirina riyan ez çûm şaredariyê. Hevserokê şaredariyê min dît, min pêr nîqaş kir. Ji bo zifta ji 2013 de ev dû şaredariyê tem heta niha. Ji 2013 ez kitaba radikim heta roja îro. Çi sala heye di binavê coğrafiya we di di mîzaniyê de ye lê mixabin wextê dibi tenfîz em tên ji bîr kirin. Eyn ev gotin min got hevserokê ê kahreba jî. Ez çûm min guha vat ji bona hûn bên karima me çêkin. Gola me ji qena Swês û mehmeqeya dest pê kiriye me di hilêliyê derket min got madem tu em hiştin axir yek di vî welatî de. Di Qamişlo de em man axir nuqte. Got erê wela. Min got silas zan ji bo çi em wilo man axir nuqte? Ji ber em feqîr in. Kesî me tune û kes tune dengê me derxe. Ana hatina te ji bo me şanazîk e. Yanî firsetekê em tiştê di êş û qehre dilê xwe de em derxin bigihînin ev însanê berpirsyar. Yanî ji 2013 de ez du şaredariyê de me û salane dikeve projeyê de û salane zift jî tê bes hîn hela axe gund gund hewayê gundin hene çima endamê şaredariyê ne zift birine heta devê deriyê xwe. Lê em beşek ji Qamişlonê û em xwedî hiqas nirx, xwedî hiqas ked û te'b û emek me dît, em dengê me tenê kes dengê me derxe. Hêviya me ma xwedî û ma te. Gi tu dengê me bigînî ev ê gi ser van kesan sekinin ji me re çarekê bîne. Zivistanî li vir jiyan sifir e. Ne potîna bi te nikare biherike. Ne potîna nikare ev zarokane çilo herin dibistanê xwe yek nexweş bikeve çilo nexweşê xwe bi heya textor bawer bike zê tişkî bêjim di çile dibe taybet wextê baran û herî be. Civînê me çêdibin, civînê me li cînan çêdibin. Ez fedî dikim, ez derkevim, ji ber heya ez bigihim cihê ziftê, ez giş dibim herî, ez dirim giş qundirê wan paqij in û giş wilo çeke wan mireteb in, ez tenê di nav wan de herî me. Ez fedî dikim. Ka ez çi bikim? Ez kîsê nalyon dixim digê xwe, heya ez bigihim ziftê, ji bo ez herim ma qelşî ez ne wek wan bim jî hema piçikê ez laeq bim, piçikê hingê ez bêm qebûlkirin. Yanî em me'sakê de eyşin. Hilko, Meqasim, Heyî Zuhûr me'sak yanî di qurnê 21 de yanî ez çi bêjim Cunûb Afrîka ji me xweştir e, jiyana wan ji a me çêtir. Ne av, ava bîr vay. Bîr vay, bîr kolayê cihaz e, bes mucered kahrebe jêr divê, ge vê mentiqê gişî di avê dibihêle, bes kes tune bişuxilîn. Kes de, kes tune gil me guhdar bike. Û ga em dirin jî yanî tesewer Yek serokê şaredariyê ji mir dibê ez pê nîqaş dikim ji mir dibê bine giyayî vir min re ha. Ya ez hatim te nîqaş dikim ez insanekî muwatinekî ji vî welatî me ez doz mafê me heye. Ez do do doza mafê xwe dikim. Te ne te ne cê vî kursî be rûnenê. Miletê te milet îstîab bike bi hemî eşkalê milet. Tabî ji xwe êşa ez dikişînim gita bikişanda te ew got te nedigot. Ê ew nakişîne. Daxwazê te di riya televîzyona me re dawiyê de. Wellahî televîzyona we min berî niha berî niha muqabelak min hebû Cerîda Ronahî û bi taybet min ji a hevala qezetêşî re got min got ez doza televîzyona Rojava bi taybet dikim. Yanî min bi nav jî kir. Min got ez dixwazim ew bên. Ge ew êşa me dernexin em dengê me fetisî. Hêviya min ji we û ji ji ekîba te û ji televîzyona we gi vî dengê me bigînin xwedî eleqedar. Gi me bi hawara me bîn. Yanî rastî vi îsal di vê di vî çilî berî çile gi zift wana ev tiştê safî. Gi ji me re neyên Milet ji heqê ji mafê miletê çi bike em nikarin pêşayî bigirin. Ji ber mafekî xwezayî yanî. Mafê mafekî wîna şer'î ye. Dike hawar jî kistinê bi hawara wî bê. Ji dirî haware em dengê xwe bigînin wan însanê eleqedar hawara me bê. Em spasiya we dikin a te û ekîba te û saeta we xweş û teebîn hatine heya vir. Em spasiya we dikin û di xebata we de serkeftinê dixwazin. Ji bo erkê me ye zor spas mala te hezar carî ava. Hêviya me jî ew e ku dengê te ji xwe di riya televîzyona Rojava re te çi gotiye wê bigihêje cihê be peywendîdar û wê di televîzyonê re jî derkeve. Zor spas mala te ava. Spas xweş, silav û hurmet. Belê bînerên me ji xwe gera me weke kamîreya Rojava TV bernameya Dorbîn berdewam e. Niha jî jinek me re ye. Ew bi xwe ji taxa Kornîş e. Dem baş ya dê? Dem baş ser çava. Tu çawa yî? Baş im sax bi Rebbî. Kam te nas bikin? Navê me Wetha Wanekî me, Seroka Komîna Şehîd Adil im. Ser çava. Birêz Wetha em ji yekê dest pê bikin. Tu bi xwe hem hevseroka komînê yî hem ji taxa Kornîş e. Taxa Kornîş ji aliyê xizmetguzarî de ji aliyê xedemata çawa ye? Xwedê hevalê min bigire Kornîş û beledê Qamişlê giş yanî xizmet jêr divê. Ji aliyê avê jêr divê, ji aliyê ava siyahî ana herî dera raqî di Qamişê de siyahî ye. Ew jî dibi tabiê Kornîş. Ava wa tune. Rojkê şiyar in, rojkê razayî ne. Yanî şevkê gişî şiyar in heya sibê li benda avê ne. Him av em dixwazin em bi hêvî nin. Îdara zatî ê şer'ê me hemî jî xweş bikin ne kornîş tenê heval. Qudûrbek jî giş xerabe yî, Qenaswêz jî giş xerabe yî. Yanî bajarê me em bi hêvî ne ava me pir bibê, nanê me xweş bibê, şer'ê me çê bibên. Yanî derê me jî bajarê me jî xweş bibê. Û hêviya me heyî û serê xwe bêşînin jî karin bikin. We nîqaş belediyê kiriye, we raporê xwe hildane, we gotine. Em gelek carî me wek komîn me rapor hildane û rapor ser rapora em dibin, em dibê şer'ê me giş gonco çalîne ê go ne gelkî xerabe çêkin heval ê go ne gelkî xerabe pîne bikin. Ê go gulo deqin deqin jê goncalê avêne çila tije av dibi sere bêgurê av ser serê wa dikeve. Yanî em dixwazin. Ji bo seyarê me jî, ji bo bajarê me jî, ji bo ana milet giş berê xwe din komînê xwe dibê şerhê me xerabe ne, dibê ava me tine, dibê nanê me gişe vîr û şewitî bera nexweş bibê. Ma zal em viqa xisar ardê xwe didin, ma zal evqa imar pera distînin. Bera piçkî ser bisekinin nanê me jî xweş bê. Bera nan bê heyf nerê. Bi seheran nan davêjin hevîr û şewitî û filan û bêvan. Yanî temîna me. Em hêvî ne temîna me li ser va qas cimlê xwe û dikanê xwe bisekinin sihra va însana her yekê sihrekê ji xwe re dibêje. Bera sihra vî miletî yek be. Ti dirin seydeliya sihrê me ne yek in. Em dirin textora heqdestê wan ne yek in. Yanî tiştik wilo nîzamî bibe ji wan rûnê him textorê me heqê wa yek be him Yanî ev seydalyana dermanekî yek kartonê bi 50 didimî, yek 60 didimî, yek hefteyî didimî. Si'rê wa yek bin. Yanî temîna me jî ser va tişta bisekine û em jî bi wan re alîkar bin. Wek beledî em dixwazin bajarê me paqij be, em jî belediya xwe re alîkar bin. Ne ereba zibalê bimeşe û em nivir zibala xwe bavê şerheyê xwe. Yanî miletê me jî hinekî xizmetê bike, herkê dora xwe paqij ke, nîvê şevê zibala xwe derxê, di kîskî paqij di derxê bela nebê. Yanî rokê rê kêna zibala me dibin, dibin na, em nabê nabin. Rokê rê kêna erebetê zibalê dibe. Bes gava miletê me jî alîkar bê, wê bajarê me paqij bê. Yanî hin em van miletê xwe jî dikin, hin em van belediya xwe jî dikin. Tax ji aliyê kehrebê de çawa ye, elektrîk? Em bêrin. Em bêrin û destê milet de yî, ne destê îdara zatî de yî. Tu zêde zorî bidî xwediyê van mitora, wê mitorê bê me xera kir. Mazot tune, filan tune. Yanî mitor rast xera dibin, em nabê xera nabin, bes hinek jê jî mazotê didizin û mitora vê naxin. Piranî li ser ê 24 ji bo dolara bistînin perê pir bistînin û ê xedemî heşt gelkî vê naxin. Wê rojê hatine komînê gotî çar roja Motorê me yî 80 xerabe yî, mazot tune yî û ê 24 vê dikevin. Mana tu ê 80 dikin ê 24 a. Ji bo dolara bistînin. Yanî havîna heval em nikarin gelkî dextê jî bidin wan. Bo komîn nikarin dextê bidin xwediyê motora. Tu dextê zêde bidê wê rajin motorê xwe. Wê vî miletî şevreşê dibêlin. Divê ku em çareserîkê pêşî bibînin heya em dextê bidin wan. Ev motor em dixwazin kareba me yê reîsî bê. Hema rojê 12 saeta bidin vî miletî xwe pê îdare bikin ji bo beradê, ji bo ava cemidî, ji bo xwarina we xera nebê. Yanî em xizmetekê bikin 12 saeta a reîsî bê pere çi bixwazin em ê bidin wan. Em dixwazin em motor rabin rastî ji dixanê, ji gamarê nexweşî çêdibe. Belê, ji aliyê ziftkirina riyan îsal hin meşrû'ê ziftkirinê hebûn. Cem we zift hat kirin? Cem me çend şerh çêbûn û hîn jî werşel cem me yî û em rapor ser raporê jî dibin ji belediyê rê. Şerhê me gelek xerab e heval. Em hêvî ne vê zivistanê berî vistan û berî baranê em şerhê xwe çêkin. Heya ji belediya me bê şerhê me çêkin. Li gor îmkana xwe em dixwazin şerhê me giş paqij bibin. Belê. Di dawiyê de daxwazê te di riya televîzyona Rojava TV re ji bo ku ev tax xweştir bibe, geştir bibe çi daxwazê te ne? Ez silavê li miletê xwe tevdî dikim hin ji bo belediya xwe paqij bin, va zibalê xwe navêjin her derê û ava me jî mutewefir be û nanê me xweş be û şerê me xweş çêbin, bajarê me xweş bibe. Em vê hêviyê dikin. Zor spas mala te ava saet xweş. Saeta te jî xweş hevalê min spas dikim. Dem baş. Dem baş. Tu çawa yî xalê? Sax bî erlin serê min. Te nas bikin? Navê min Salih Silêman. Ser çava. Mamosta Salih, tu bi xwe ji taxa Kornîş e? Ev çend salê te tu li vê taxê yî? Ev 50 salê min li vê dê. Baş e. Em behsa taxa Kornîş bikin ku bi xwe jî girêdayî bajarê Qamişlo yê. Ji aliyê xizmetguzarî, ji aliyê xedemata tu çawa yî? Bi xwedê ji aliyê xedemata dibêjim xedematê me ketin inaaşê de, xurfa inaaşê de in. Wilo mînê wê sikrata dikê, xedematê me sifir in. Em rastî biştexil em nikarin lef û doranan bikin û meseh cûx û nîfaqê bikin. Ew jî nahiya avê. Hûn bi çavê xwe dibînin ev çend sal em muana vê avê dikin û xwediyê alem xizana avê bi 75 hezaran kirê alem ji we nayê. Alem wedayê we bil esl taban e. Em bên ser şara, tu bi çavê xwe dibînin şarayê me çawa in. Şarê me şareke salih gun seyaretê dimeşin tinna. Seyarê me rokê dimeşin roja dî wê sînaa bin. Tu werê kehrebê kehreba nîzamî tinna. A molîdata. Xwedî me molîdata bûna firewn ser serê me. Tu fêm kir. Tu bar biştexilê tu bira ji kebilê xwe bimeş xwedê bi te re bê. Ev dim hême mazot tinna. Ez ema mazotê çî bo ji bo molîdata. Xwediyê molîdata kamil heqê em perê xwe kamil sînin û rojê du saetan naşixulînin. Tu fêm kir. Û rojkê roja dî naşe roja sebta çûyî molîdatê qamş û tev sekinî bûn bê kareba alem tev di reşê de bû. Teyb yakî helekê ji van molîdata bibînin. Molîdatê dê wê herro wê bi dolara bê. Teyb ê çarşe pêşeş wê em perê xwe kişandî wê 100 dolar 250 dolar wê ji ku dê bîn. Wê avê bikirin wila wê em pêra bidin wila wê çi bikin yanî alem alem tu werê ser nan. Ev hezar qirîn me hildeme gotî nanê we nexweş. Ana tu goşt denî pêşa got nanê te nexweş bî ew goşt nayê xwarin. Nanê me wek qursika çê dikin û hevîr tebeqa yanî wek hevî hevîr in. Tu wî hevîr karî têxê kutilk û şamborek. Ya bin şewitî ya ser wî hevîr. Va bê heya ser fatora va fatorê kirin bi adeten alemê deyn dikirin digot wa hetmanê. Va wa hetmanê heya ane fatorak nehati serfandin. Alem ana wê meşakil çê bibin. Tu fêm kir yanî tiştê me gelkî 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 robirol bi alem jor dikevê alem xedemata jor dikevê alem pêş dikevê ê me enerjiyê em vedigerin. Daxwazê te di rêya televîzyona Rojava TV. Xwedê daxwazê me em dixwazin mesûlê me welew rojê saetkê du saet de derkevin cewlata yaxî an ez hedim lijna molîdata ew mehruqat rokê çûbane ser molîdakê ka ev molîdat çima te naşixulînî ka mazota te kanî me ev qis kemiye date te çend saet şixulandin. Muxalefa kir wa din. Tê bi ev mesulê me bi werin mecalisê me, werin komînatê me, binir bike xeyo êşê milet çî? Çima dernakevin cewlata? Çima dernakevin? Me mesulê çî bes me di ser kursiyê xwe rûnê çay û qehwe xwe bixwe bes. Saet xweş mala te ava zor. Saeta xweş e, saeta we jî xweş. Em gelkî bi xêr hatina we dikin, saeta we xweş, em gelkî xweş in çike înşallah dengê me bigihê mesulê me û mesulê me piçikî biherikin û piçikî demîr wijdanê we biherikin înşallah. Saeta we xweş. Spas. Belê bînerên me ji xwe gera me li taxa Kornîş berdewam e. Niha jî jinek din bi min re ye ew bi xwe ji şêniyên taxê ye. Da ku em helwestê yê binasin. Dem baş. Ehle û sehla û ez bi xêr hatina we dikim û ez hêvî dikim ku em tev de baş bin Rebbî û em hêviya me ji hikûmeta me kî hikûmeta me bê ser sera û ser çava bes şar'ê me lewitîne û xirabe ne em dixwazin ji me re bê çêkin û ava me yî ve xwarinê jî bi Xwedê lewitiye alem pê nexweş dikevê û kehreba me jî ne nîzamî ye muwelidat şeş saeta heft saeta ser xelkê qut dikin û dibê mazot nîne mazotê didine wanê û muraqebe ser wan nîne û em hêvî dikin ku miletê me piçkî mirtah bê ji bo qene milet li me yanî ji me re karibê bidê û bistêne ya bo. Em vê hêviyê dikin û kî kî arîkar bê me re ji çavê me berî vî çavî em jî pê re arîkar in û ser hemû tiştî jî xedematê me tune ne rihên. Xedematê me tune ne û em hêvî ne ku hûn rebî ku ev tişt çê bibê ya bo ji milet re milet yanî Xilas milet aciz bû ji vî tiştê hanêkê. Ma şare xirabe ne ma ava kehrebe nîne, ava lewitiye û li taxena jî av diherikê û li taxena nîne. Ber ser vê jî bisekin. Çima li taxekê av heye û taxekê em bînayetekê de ne, ava em heye ya cîrana em nîne çê dikirî. Gerek e ser vî tiştî jî yanî ka çi sebeba wê ye. Û wextê ku di şare'a jî dikolin qurban ava karêza û ya henîfiya dikine nav hevdû de muraqebe ser vê jî nîne. Û ez ez şekraniyê ji mesûlê xwe re dikim. Ku guhdar bin vî tiştê hanê û saeta we wa tev de xweş bê. Temam. Mala te ava. Ya te. Dem baş. Ser çava ye her sal e. Tu çawa yî? Tu sax bê Xwedê emrê te dirêj kê. Gelek spas. Kam te nas bikin? Hevalê Safwat, Komîna Şehîd Orhan a Kornîş a Ser çava. Ser çava. Birêz Safwat ev çiqas hê te til taxa Kornîş? Ji 84 ve min vê derê ne. Ji demeke zû de yanî. Ji 84 ve min. Baş e. Eger em behsa îro xedemata bikin, xizmetguzarî li taxa Kornîş bi çi şeklî ye? Hûn çawa dibînin? Dê namê behsa meselen ta ew taxa me em bêjinê de taxa komîn Şehîd Orhan dibê aliyê jû de heyê Zuhûr û tabi'ê dibê Zinûd ew nakê jî kê. Xwedê xedemat gelekî teban e. Ji aliyê meselen ji avê îsal çêtir ji par bû bi rastî jî ke em bêjin. Du roja sê roja tune ye, rojekê heye ew kêmanî dikeviyê de. Ser siyara nidafê jî kê carna jê siyara me nidafê jî kê bi rastî jî kê carna dikevê şar'ena de şar'ena dî jî dihêlê. Ser merêgara vana kê niha xaseten em dikine ser aliyê zistanî de Arîkarî bi rastî jî a belediyê jî kê gelekî kêm e. Berî midekê em çûne a dayîra avê ji bo xatirê werê rêgarê me zê em du cara û cara sisiya jî kêm e. Çû miriya xwe ji bo wan xist werin serê bibînin. Carekê got wela a malbatî ye û cara diduwa got werin a harê ye û hey dîsa nehatin. Ne vê jî hatin û ne vê jî hatin. Bi rastî jî kê xedemat gelekî te'man e. Yanî ev em behsa xedematê ku te dibêje te'banê yan em bê kêmanî tê de hene. We nîqaş bi şaredariyê nekir, we xwe negihand şaredariyê, we raporê xwe hilnedan. Ekîd ma hinga gotî dike bi nisbê hinga va va tiştê xwe raporê xwe em dihildin ekîd e digihê wana kê. Ê em nizanin çima bi rastî jî kê kêmanî berê kêmanî hebû. Bes ne weke îsal, îsal sala ku em ketinê de jî kê. Çima ev kêmaniyê gelekî, gelekî giran derketin îsal. Xaseten ev çar pênc mehê ku çûyî dawî evê dawî gelekî kêmanî ketinê de. Bi nisbê a a belediyê bi rastî jî kê rola xwe nalîzê ebeden. Sedem çi ye? Sebeb? Em nizanin yanî bi rastî jî kê ev ser cem rêveberiya dimênê. Çima yanî ekîd melûmat dikine wana kê çima ev kêmanî dike derdikevin. Xaseten çar pênc mehê ku ma meha ewil û yekê ve heta heta niha ew bi xwe lazim kê û ekîd melûmat dikine wana kê yanî çima em nizanin. Em jî kê bi rastî jî kê. Baş e. Ji bo ziftkirina riyan li Kornîş çawa ye? Îsa tişek tune nisbê ji Kornîş tişek tune ziftkirina ênakê. Serê şara meselen a diwarê girtibûn wî alî ema ji nav taxe de tune ebeden. Heta niha şara ki di nav taxe de zift nekirine. Şer'ê me jî kê ji hezar şer'ê jî kê şer'ek jî kê wek bi saxlem tune ye. Hemî jî kê xirabûne bi rastî jî kê Zifteke tebanê bi carekê û hemû jî kortik in. Ser kortika jî kê kortik in. Her neqeba kortikekê kortik jî heye dijî. Tebanê gelekî tune ye. Kehrebe çawa ye? Muwelid, jenetor? A kehrebê, kehrebe heta niha taxa me aliyê me ê vî alî de heyê zuhûr û a wê nake bi saetekê jî nehatiye. Ebeden hê nehatiye. Ma eno hevalna me çûn muhewilatî ji kelê Miznûd muhewilatî pê şeş muhewile kirîn ji milet dane hevdû ji bo xatirê kehreba bigê saetekê jî nakê hêwa nakê kehreba. Ama ê me molda de jî kê bi rastî jî gelek hene ê me molda de jî kê ew pirsgirêkê mazot kêm dibê. Ewa jî kê mazot digihê wa jî kê hê ew jî heceta dikin noçê mazot negaye ji bo xatirê Du saeta sê saeta ji xwe re wê rojê jî kê bimeşênin. Ma ene wê rojê me hesêb dikir. Ez ê vê malûmê jî kêmê din belkî hevalê me hesêb nekiribin. Şixulê nîv saetê got ew cenator hinge neyên şixulandin. Zanê mehê çiqasî xwediyê mator fêdê dike ser sed milyonî. Nîv saetê got biaxirêne mazota milet. Ser sed milyonî. Çima? Lijna moldata heye. Ekîd melûmat bi riya komîna bi lijanê way xedemî lijne wana kê digihê wana kê. Çima jî ke muxalefekê di muxalefa bi wa ve bizelqênin ê heqê alemê ye. Xaseten vê kelexjîna nîro dereca heraretê digihê ser 40, 45. Çima? Paqijî çawa ye? Ser alî paqijiyê jî kê bi rastî niha berî niha kê berî kêlîkê me got. Dîsekê berê baş bû dîsek ev 4-5 meha siyare me ê nedafetê bi rastî jî kê şar rahat dikevine de û dişa di roja sê roja heta dikijnûka çin dikevina şerê dî de. Yani û şarana dêlin û şarana jî kê derbas dibin tê de. Ji aliyê avê de. Na av îsal heta hina di aliyê me de av çêtir ji par bû. Av rojekê qut dibe roja dî tê. Ew du roja qut dibe roja sisiya tê. Ema ne qut kiriye bi carekê re. Ne ne bi rastî ne qut kiriye bi carekê re. A. Zor spas saet xweş. Çava serkeftin be inşallah. Serkeftin be. Spas. Belê bînerên me ji xwe niha jinek jî ew bi xwe ji şêniyên taxa Kornîş bi me re yê wê helwest û nerînê xwe bide. Dem baş ya? Dem baş ser çava. Tu çawa yê? Elhamdulillah em baş in sax bi rebî. Sax bi spas. Kam te nas bikin? Ez dayika Elî me Nişmiya navê me li meclisa PYD'ê kar dikim. Ser çava. Yadê tu bi xweş min ji taxa Kornîş e. Taxa Kornîş ji aliyê xedemata de ji aliyê xizmetguzarî de çawa ye? Rastiyê wek taxa Kornîş taxek mezin e tê hesibandin nîvê Qamişlo. Rastiyê mero bêje ji alî xizmetguzarî zeîf e. Yanî şar'ê wê jî bi hacet e. Ji xwe milin jê jî dikeve ji xwe me got Kornîş mezin e milin jê dikevin aliyê Hilko de aliyê Heyî Zihûr de ayê aliyê Şehîd Qendîl de dê ew mil yekcar xedematê tune ne mijara avê ne ziftkirina taxa û ne yanî têbêj yanî tune medûm e di wir de. Lê ema wek di aliyê vî alî de piçkî hinek xezematê baş in. Milê gemarê de rastî gemar pir şer'a çêbûye. Em nabêjin tim tenê beledî jî lê ema em jî wek welatî jî gerek em jî hol bidin û ma em û beledî alî hev kin ku em karibin welatê xwe paqij bikin. Yanî tu dibînî seyara çopê tê piştî wêna hinek milet derdixîne. Lê zemanê berê her dayikekê ber deriyê xwe paqij dikir yan ev çand nemayî bûyî bînayet her yek ji wê wê bê ne ez im wê gemara xwe bavê ji vir di tehde li li welatê me tê ji ber însan ku girêdayî welatkî bi gerek piranî li paqijiya wê na xwedî derkeve. Li alî milê avê di rastî layê min av kêm e. Milet 75 hezar e heya 100 hezarî. Sedem çi ye ku av kêm e? Av kêm e em bêjin meselen 20 bîrê me ne. Ez wilo teqrîbî ez dibêjim. Gelek xelk ketin Qamişlo de. Te dî hicre gelek çêbû, koçberî çêbû yanî dextik çêbû. Ana meselen ku tu li mala xwe bi mêvanê te gelek werin gerek tu heziriyê xwe ji mêvanê xwe re bike tu bihewilînî tu çareserîkê bike. Ê gerek bîrê me jî zêde bibin li gorî wêna bîr bên kolan xedematê aliyê milê avê zêdetir kehreba wê çêbibe û me got jî yanî milet pir hatî gerek em jî li gora wî miletî em xezematê xwe jî zêde bikin. Ji bo mesela me got jî moldat jî rastî milet muanatêkî gelekî giran dibîne. Eno molid cana jî kêfî ne. Reqabet gelek ser wa tune ye. Yanî divê mazot tune ye ev welatbarê ev ê welatî me yê çi bikin? Yanî gerek muraqebe ser hebe. Milê yanî çi girêdayî însan çi girêdayî mirovahiyê gerek bêtir jî muraqebe li ser çêbibe. Yanî me got jî av, zifkirina şar'a. Ê ana şar'en jî ne bi hacetî ku ez çêkim. Ez rastî dibêjim û ez ê bêjim jî. Yanî ne bi hacetî ez herim biqeşêrim û ez nebikim. Na ez ê herim şar'ê ku ebeden nehatî çêkirin li gorî wêna ez wa şar'a çêkim. Ji ber miletekî daîmen te'del miletê feqîr tê gerek em hinkî xwedîn miletê feqîr derkevin. Miletê me yî gerek em jî rewşa wî na hinkî pêş bixin. Ey rast e şoreş û zehmet û me zehmetî dîtin. Lê ema vî miletî jî ev zehmetî me kişand. Li gorî wê gerek em jî hinkî li wî miletî vegerin. Yanî ez ji te re bêjim milet însanê feqîr amil bi ku roja yî 100,000 bi bê here xizanik av dagire wê ew roja yî giş here. Û alî milê her tiştî di zehmetî çêbûye. Mazot biha bûye li gorî wêna pêdeviyê jiyanê jî biha dibin. Yanî heta xwarin biha dibe, zeyt biha dibe, textor. Yanî ez rastî dibêjim rewşa milet hinkî ber bi zehmetiyê bi zehmetiyê dikişîne. Lê em kesên ku zengîn bin bi miletê feqîr nahisin. Rastî ez dibêjim ema gerek em jî bihawilînin ev miletê ku mayî li ser vê axê û ev 14 sal şoreşê dike û welatê xwe bernedayî gerek em bêtirî xwe li miletê xwe vegerin. Ji ber ew esasê şoreşê ne û gerek feqîrê me jî ber xwe bibînin em karin tişkî ji va feqîrar bikin. Ez şara wî xweş bikim, ez çopa wî rakim, ez ava wî biwefirînim. Yanî mile çi tiştekî zehmet e em naxwazin yanî ev esasiyatê jiyanê kehrebe çê bibe yanî tu dibîne însanekî feqîr nikare her kehreba 24 bikişîne nikare taqa deyne gerek em jî hinkî em kehrebayî bidinê yanî gerek rewşa milet dema pêş de baştir bibe ji ber êşekî em dikişînin em derdikevin nav milet em êşa milet dibînin rastî em bi wa têşin. Dîsa ez dibêjim ev ev taxê me yê aliyê feqîr e, gerek bêtir çavê me li wan be û bêtir jî em xizmetê ji wan re bikin. Mamoste we tu peywendî nekirin, we civînê xwe çê nekirin, we raporê xwe hilnedan, we yani dema ev nerazîbûnê we, rexnê we, we nehildan cihê peywendîdar. Heger taybet em behsa şaredariyê bikin. Rastî ev pênc sal em raporê xwe re dikin. Raporê Şehîd Qendîl. Çi dibêjin? Yanî dibêjin me xistî xitata xwe de û dema pêş de em ê çêkin û Her sal jî tê teqlûqkirin rastî em bêjin. Yanî gerek bêtir beledî li aliyê feqîr e xwedî derkev. Zor spas mala te ava. Ser çava saet xweş ser çava. Belê bînerên me ji xwe kamîreya me ya bernameya Dorbîn ya ekranê Rojava TV li kolanên taxa Kornîş gera wê berdewam e da ku em bêhtir dalê xizmetguzarî de vê taxê nas bikin. Na jî hevalek me re yê em nerînên wî bigirin. Dem baş. Dem baş, saet xweş. Tu çawa yî xalo? Sax bi, em xêratina we dikin, xêratina qenatê RTV em spasiya we dikin. Belê, zor spas mala te ava. Yanî tu bi xwe ji taxa Kornîş e. Em ji te bipirsin rewşa taxê ji aliyê xizmetguzarî de, ji aliyê xedamata tu çawa yî? Bi rastî ji aliyê xidmetê de beledî kêmasiyê wê hene. Ew kêmasî pir in yanî meselê avê, meselê nanê, meselê muweldatayê, tenzîm. Yanî rêveberiyê me nî yana ez bi xwe karê min di meclisê de ye gelek carî jî me daw li wan kiriye û me em dikin. Gelek kêmanî hene. Rastî ve ana tu dibîne em li vê dekê teswîrê dikin em çi dikin tê çi bêjî yanî dora me vayê giş gemar e giş avê xelkê tune ne milet aciz bûye xidmet ji milet re nayê kirin. Yanî em dixwazin di rêya qenarê were ev Tiştê ku em dibêjin bigihê rêveberiya, bigihê hevalê di menî berpirsyarî vî karî yanî bela ser wan bisekinin. Manê ê muweldata mayê tu here xero xelk tên pev diçinin tên giliya dikin tên wilo dikin em ê herin cem wan guh me nakin. Yanî wek komîn em ê herin guh nakin, wek kewekî din herin guh nakin. Yanî esara ji cem xwe datînin. Gehê hecetê bikin mazot tune gehê bê û ev tune. Yanî gerek li ser vî karî bê sekinandin yanî. Milet nema qebûl dike. Yani Îsal meşrûeyê ziftkirinê hebû di yani taxa we de ziftkirin hebû. Rast e hebû çend yani bes kêm yani ne li gor mistawa kornîş kornîş mezin e. Yani ne li gor wê mistawa kornîş e. Yani ana va tu dibîne şer'a meclisê. Yê jî gemar û giş çî û xidmet ne yani. Xidmet gelkî kêm e. Daxwazê te di riya televîzyona Rojava TV re. Daxwazê me em dixwazin dengê me û dengê milet Dengê milet bigihê van berpirsyarên me, bigihê van hevalên me lê kar dikin, ev ê ser kar disekinin. Yanî divê tenzîmkê çêkin ji van insanê ev ê xidmetê nakin yanî. Bela guhertin çêbibe. Çima kiriye meselen ê moldata deh sala ser moldata bimîne. Çima kiriye ê belediye deh sala ser belediyê bimîne meselen. Me ti guhertin nedîtiye. Bela guhertinê çêkin, bela insanên liyaqî vî karî bin. Liyaqî vî miletî bin. Yani ti karî ji milet re nakin. Em em bêjin nebêjin hema va tu dibînî va yê qenatê we dibînî derdora me kiş gemare ka beledî li ku yê. Ê bikin hecetê bê wela zarok davêjin bela milet jî lêm qate û bela yaxê miletê ê bi çiv her û çiv nerê yani. Va tu dibînî xezanê avê ev xezana 6 70 hezarî avê dagrin xir feqîrên. Yani ka ev dibe wisa sebîr me kolanê. Sedê cara me daw li belediyê kir çikê dibe me 20 bîr kolanê. Ka 20 bîrê te? Çima naşixulin? Em rojê xezanek av dikerin. Yani ne mantıqa vaya. Em bi hêvînik di riya qenalê were ev malûmatana ev tişena bigên millet û heta bigê gel jî gel jî belal xwe miqate be. Gel jî belal paqijkirinê hinkî alîkar be. Em nabêjin giş mesela şaredarî çêk bes ema gel jî bela hinkî miqate be vî vî karî û paqijniyê. Paqijkirin ji bo siheta millet. Ema em nabê beledî şaştiyê wê tune kêm na pir in. Yani ne li gor mistewa kornîş e. Bi rastî em bêjin yani. Ez vê karim jor bêjim. Zor spas mala te ava saet. Spas ava dikim û saeta we xweş û em bi hêvî ne millet jî vê qenalê we bibîne û van dengê me jî bigihê rêveberiya û bigihê milletê me jî em bi hev re alîkar bin jî lê ema beledî û evanat vê rêveberî bilexes rêveberiya xweserî divê li ser bisekinin. Yanî ser miweldata li ser avê û ser nan. Nan nayê xwarin. Nan yanî ana muhtemedê me hene 50 rabte 100 rabte wî dimîne. Milletê lê dinere davêj û dire. Yanî di însanê paqij de însanê diyê ê jê kar fêm bike deyn. Ma ya ma ewana cê xwe dicem çawa çêbû? Hene ji vî karî fêm dikin, hene ji vî karî çik bike bişînin dû wan. Zor spas saet xweş. Spas saet xwe jî xweş em hêvîdîn serkeftin ji we re be. Spas. Belê bînerên me ji xwe gera me li taxa Kornîş berdewam e. Niha jî hevalekî din bi me re ye ji xwe ji şêniyên taxê ye. Em ê helwest û nêrînê wî bigirin dem baş. Em em kêfxweş dibin bi vê hatina we. Belê xalo em te nas bikin. Ebdulezîz Reşo bavê şehîd Tolhildan. Ev çiqasê te til taxa Kornîş e? Ev bû şeş salê min. Baş e. Taxa Kornîş ji aliyê xizmetguzarî ji aliyê xedemata çawa ye? Daîf cidden e. Şarê me xirabe ne. Binya tehtî xirabe ye. Wel wî av digihê neka nagihê neka. Dînemo wel wî na dînemo da xistine bin erdê. Dînemê mezin. Em ilmetî belediyê dikin belediyê ê ser wana sed sed hazarê xwe sênê û xêbergiya xwe de meşê vala. Ev dînemo di bin erdê de çima di bin ser xetê raîsî dixine bin erdê de? Zibala me bêhn şara tê. Şarê me timam xirabe ne. Nanê me nexweşik e. Nan nayê xwarin. Walla nanê me em ê me têne berakiya nêvî jî ew nanê me didine ticara didine pes. Nan nayê xwarin. Etîna nîna. Kes guh nadê me. Em kê re diştexilin kes me navegerênê. Welîdatê me rokê dişixulin sê roja betal naşixulin. Bê mazot nîna. Em îdara belediyata re diştexilin erê vala ye. Îdara welîdata her yekî ji wana çar pênc welîdatê wan e. Her serê heyvê dê em pêra ser me hildin û û ev mator ji heyvê deh roja naşixulin em pêrê kamil dê ji elemê stên û elem şeab feqîr e. Yanî tehde gelek li milet tê. Milet yanî carna jî du roja bê nan bêne, carna jî pênc roja bê kehrebe, bê av e. Ava karêz ava henêfiya tê ava karêza sor ev miletê hana dê nexweş kevê derê hana ser hesabê kê. Yanî kes me napirsê. Û kesî hej me nîna. Û kesî hej vî miletê Kurdî nîna. Şarê me hemû xirabe ne. Hema şarê me pêşe sala serokê komînê bû ra şara me em deh teleba muqedima ne ji belediyê re rokê nehatin şara me çênekirin. Wellahî zistana em em potîna derdikevin meşin heta ku em şara xwe dimeşin. Em dixwazin hûn derkevin el ard el waqe hûn mecin şara û li wed'ê şeab û halê vî miletê mecênin. Em hêvî dikin ji wa xedemat cema bizebitin. We xwe giyand şaredariyê, we nîqaş bi war kir, we raporê xwe hildan. Rapor her sal em rapora di nava meclisê me her sal rapora em meclisê em diçîne ji wara. Nayêne me va. Yanî em hêvî dikin ku xedemat çîk bibin nan û av û molîdat, kehreba ev tişt bizebitin. Yanî elem çû helaketê. Wellahî ev îro beriya çar roja ev çar roja matorê me sekîne ji ber mazotê. Elem bê kare be, bê av e ka çawa çêbê. Sarica avê pênc ber mîna bi 100,000 weqa elem dikirê. Elem şa milet gelekî feqîr e, gelekî şepirze bûye milet. Yanî em nema zanin yanî çi bêjin nema bizanin. Û serê we sax bê em tiştê zanin em hêvî dikin xedemat xedemat xweşik bizebitin em hêvî dikin wed'ê vî şe'bî hûn bizebitênin û serê we sax bê. Zor spas mala te. Spas sax. Dem baş? Dem baş, her sana çava. Hûn çawa ne? Baş in sax bin. Kam te nas bikin? Qenata Roj TV dikin. Rojava spasiya we dikin. Ez mamoste Yehya me. Endamê Meclisa PYD'ê a Komîteya Perwerdeyê me. Ser çava. Mamoste em ji wê yekê dest pê bikin. Tu bi xwe ji taxa Kornîş e. Em bêjin taxa Kornîş ji aliyê xizmetguzarî de, ji aliyê xedemata tu çawa yî? Bi rastî gava em vegerin û karê şaredariyê yanî emrê deh sal e. Deh sal e di şaredariyê em nikarin hemû tiştî bavên ser milê şaredariyê. Yanî destpêka şaredariyê hat avakirin bi rastî karê pir baş bû. Xedemat pir bûn, komînat pê re alîkar bûn, milet alîkar bû. Ana piştî bajar mezin bûn û gelek hatin û derbas bûn vê mintîqê bi rastî wek dibê deqtek mezin çêbû. Em dibêjin ana seyarê me hindik in. Seyarê me hindik in û xedemat yanî em karin bê serê sedî hefteyê jî baş e ji alî paqijkirinê de. Bes çi milet jî ne alîkar e bi şaredariya me re bi rastî gemara xwe davên şarê, divê derê xwe paqij nakin. Yanî gerek her malik her malik kîskê wî hebe, ew qirêja xwe gemara xwe têxêyê, saeta gi seyare bê wê gemara xwe daxe û seyare rajêye. Wê ba meselen seyare berî wê meselen wê rokê bê rokê nayê. Ew wek bernamecê wan heye. Ew meselen wê gemara xwe daxin û bavê şar'ê tên gelek evê digerin kîsa vala dikin dirjînin û îtînayê nakin heta ew emalê du seyarê di feqîra bi destê xwe radijîne. Yanî divê em milet tewîya me çêbibe. Em alîkar bin bi şaredariya xwe re. Şaredarî yanî ne tişkî biçûçik e bi rastî. Şaredarî bi hemû karî radibe. Ji aliyê serfa sehî de, ji aliyê avê de, ji aliyê kehreba de, ji aliyê tenduristiyê de, ji aliyê hemû xedemata de, ji hedîqa, paqijkirin yanî ev giş ser milê şaredariyê ye. Divê em alîkar bin bi şaredariya xwe. Bi rastî ana yanî gor malûmatê em zanin teqrîben 250 ton gemar ji qamşê rojê derdikeve. Yê evaya jî heya dibin cîkî dûr vala dikin û tên wek dibêjin wext jêr divê. Bi rastî em dixwazin şaredariya me bi karê xwe re be. A di diwa ana gelek alem şara dişkînin. Mesela zift dike şaredarî piştî rojkê diwa siya hatin şikenandin û av kişandin. Yanî ana xeta me nî avê bi rastî kem bûye. Gerek bên guhertin. Ev xetana mezin bibin ji ber berê malik bû ew mal bûne deh mal. Yanî dextik mezin ser avê jî heye. Bi îtîbar jî kehreba nîzamî tune ye. Ê muwelîdata ye. Muwelîdat jî rojê meselen heft heyt saet dişixulin. Bîkûn alem giş pev re dînê me xwe vê dixin av nagê hemû miletî. Alem gelek gazna dike ji avê. Tenzîmek jî tune ye. Wê hinika meselen dînemo danîne ser xeta reîsî. Dînem ev jê dê heramî avê gişî ji xwe re dikişîne û bîkûn cîranî giş bê av dimîne. Yanî gerek muraqebe çêbibe, gerek evana ev tiştana giş bên lexwekirin heta hepkî Milet bigê çi bigê her yek û hiseta xwe nî avê. Ji aliyê paqijkirinê de û tenduristiyê de muraqeba metaema jî bi rastî zeîf e, temwîn zeîf e. Nan yanî nan bi rastî nayê xwarin. Nanê me nayê xwarin. Mana her du firnê me meselen a sînaa firna a duwazdeh adarê tu dirin nanê wana giş hevîr e. Û çiqas komînat û çiqas milet gazin dike kes sik guh nade wan. Nan hevîr tê. Divê kîsa gelek vekirî ne. Dixin sindoqa de hezar rabte dixin wan sindoqa de û dinya germ e ew nan giş dibe hevîr. Bi rastî divê new'iya nan xweş bibe, muraqebe çê bibe. Çîka menî efrana heye gerek muraqebe bibe, gerek temwîn derkeve ser hemû efrana, hemû efrana. Yanî em bi rastî milet gelek gazna dike. Ji heme alî de. Xwediyê welîdata ana bûyî firsat ji wan re. Mazot tune ye wê rojê saetkê bişixulin wele îro mazot nehat bîkûn du roja ji xwe re istiqlal kirin. Em nabêjin giş mazotê jî difiroşin gelek ji wan mazotê jî difiroşin bi rastî. Yanî muwelîdat bi rastî ew jî divê muraqebak mezin ser wan çêbibe. Divê daîmen mutabaa hebe. Gi mutabaa tune be bi rastî wellahî zehmet e. Daxwazê te di riya televizyona Rojava TV re? Em dixwazin yanî dengê me bigihînin heçê ev ê meselen ser şaredariyê sekinin, heçê ser îdarazatî sekinin, ser van tişta mutabaa bikin. Qanûnik çêbibe. Qanûn ser hemû tiştî re ye. Îro min qaxet digavê digerek bê muhasebe kirin. Min îro min çi kir gerek qanûnik e. Meselen ana av tu nare her yek mexselak devê derê xwe çekirî pê sarê xwe dişon û cîranî wî bê av e. Vera saeta deynin. Gava saeta deynin kes nema kar wê avê heder bike. Edada wek çîkê deynin ê molîdata her yek wê bige îstihqaqê xwe. Ê molid wê mehê di deh rojana şixwînî perê kamil ji xelkê distîne. Yani evana gerek mutabaa bibe. Mutabaa bibe millet bi rastî yani westiyayê. Zor spas mala te ava saet. Çavê min her salan. Dem baş xalo. Dem baş serçava gelkî bi xêr. Tu çawa yî? Baş in hûn sax bin. Em te nas bikin. Ekrem Husên Mehmûd, bavê Şehîd Hazim, Serokê Komîna Şehîd Delîl. Serçava ya bo. Ya bo em ji wê yekê dest pê bikin. Tu çiqasî ev çiqasî te li taxa Kornîşê dest pê kir? Xwedê ev teqrîben 40 sal jî bêtir heye. Baş e. 40 sal yanî taxa Kornîş tu zane hemû tiştê wê, hemû awê wê yanî em bêjin ji aliyê xedemata di ji aliyê xizmetguzarî de çawa ye? Xwedê ji aliyê xedemata de xedemat tune ne sifir in. Ev yek jî û a didwa ji bo meseleyê nan û birnameyê a 12 adarê bi rastî nanê wê nayê xwarin. Milet gelek gazina dikin. Ya şewitî ya hin hevî ye. Te fêm kir ev ji bo nan. Ya didwa ji bo avê av tune. Yanî rokê tê sê roja nayê. Bi xwedê van salî car jî milet istiqlal dikin. Ino meselen bi 50 hezarî bi şes heftê hezarî ji milet distînin milet feqîr e yanî. Ya siya kehrebe tune. Ji ber molê dirokê dişixule du roja şixule a disiya dibe mazot tune yî. Mazot ji me re hatiye. Ev a siya. Şare min sê rapor rakirine heya aniha. Û heya niha jî şareek jî çênebûye. Û şareyê me tev xerabe ne, ne yek û du. Ji bo ku meseleyê komînata yanî bi rastî gitên diştexilin dibê erd serokê komînê yî. Maalesef em dirin komîn dirin kûdekê ne hermetê didin serokê komîna û ne gotinê komîna tînin cî. Ev ya dîtir. Ji bo belediyê yanî ana tu kîja şareyê me yê Kornîşê derbas bi tu karê herekê qelebak zibale ji wê şareyê tenê bide hev. Miletê cem me gilê xwe dikin dibê mesela em fetisîn ji bêhnê ji vê tiştî. Em dibêjin em radikin ê beledî bi karê xwe bi re nabe em çi bikin yanî. Get bê aliyatê me ser xerabe ne, get bê wala ne hazir in. Em çi bikin kes li me guhdêrî nake. Ji bo mesela seyarê belediyê. Ev nefsa van ştexaliya ji me re tên gotin yanî. Em çi xweşî dibêjin nabêjin kes viya me nake. Baş e ji bo va mijara gişa ji bo va xala we belediyê re nîqaş kiriye? We raporê xwe hildane? Erê heval min sê rapor rakirine. Yek jê min bi destê xwe biriye. Min biriye dîwa mekteba tenfîzî Ustaz Xelîl ji me re ser me danî kaxeta me xetim kir û weqeand hewiland Mihemed Osman ala esas ê ser aliyata. Ala esas bê şareyê me çêk û heta niha nehatin. Temam êm çi xweşî ev sê rapor min rakir ma zêdeyî wilo zê çav. Çi dibêjin beledî çi ji we re dibêjin? Beledî çi dibêjî dibêjî wê çêkin û ka heya çêkin. Yanî ev van tiştan me dixapînin yanî bi rastî me yanî kes li me guhdar nake. Baş e. Te tu çi dixwaze di riya televizyona Rojava TV re daxwazê te di riya televizyona me? Daxwazê me ev tiştê xedimî ge me ana got em dixwazin ji me re pêk bînin. Sêwa em rêveberê muesesatê me bin, şaredariyê me bin, ê meselin her tiştê me mecalisê me bin divê li ser bisekinin bi cidiyet ji bo xatirê yanî milet ana em çi xweşî dikin nakin milet nêzîkî me nabe. Ge em dirin ziyarakê em ji wan re dibêjin Dibêjin ma we çi ji me re kiriye heya ku hûn tên ji me re hûn tên cem hatine ziyareta cem me. Yanî milet ji me ne rastî ez rastî ji te re bêjim yani. Em çi bikin wek dibêjî destê bi tenê jî em nikarin li çi bikin kam ê çi bikin yani. Saet xweş mala te ava. Ahla û sehla ser çavê. Spas. Belê bînerên me ji xwe bi vî awayî, bi vî rengî em digihêjin dawiya xeleka xwe ya bernameya Dorbîn. Xeleka me vî rengî bû, helwest û nerînên ê şêniyên taxa Kornîş ev bûn, hin nerazîbûn hebûn, gazin hebûn, hin cihên ku girêdayî taxê tu xedemat, tu xizmetguzarî lê çê nebûye. Doza wa, daxwazê wa di riya Televîzyona Rojava TV re, bi taybet di riya bernameya Dorbîn re ku ev pirsgirêk werin çareserkirin. Heta xelekeke din heftiya were bimînin di xêr û xweşiyê de.